Ji bernameya Dengê Bajêr silav û rêz li we bin temaşevanên hêja, berbang û şefeqa sibehan dema ku em her kes di xewê de ne, endiziyarên paqijiyê dest pê dikin, kolan bi kolan, cade bi cade digerin û li sûkan digerin dest bi paqijkirina bajêr dikin temaşevanên hêja, lê çend saet di ser re derbas bibin, tu yê bibêjî qey ev bajar nehatiye paqijkirin, tu yê bibêjî qey ev çend roj in ku ev bajar nehatiye paqijkirin. Sedemên wê yekê çi ne temaşevanên hêja? Gelo şaredariya gel yanî ew li gorî ku tê xwestin erk û berpirsyariyên xwe cîbicî nakin yan jî em weke civak ji ber ku hişmendiya kolektîf ya paqijiyê li gel me nîne ji lewra em bi xwe bi xwe dibin Sedema wê yekê ku yanî wisa dîmenên ciwan yên bajarê me têk biçin, em ê van pirsan nas bikin temaşevanên êja di heman demê de kar û xebatên şaredariya gel ji bo ku bajarê me ji bo ku welatê me paqij bibe, şaredariyê proje û plansaziyeke çawa daniye pêşiya xwe, em ê di xeleka îro ya bernameya we bernameya Dengê Bajêr de Li dû bersiva van pirsan yek bi yek bigerin temaşevanên hêja, di wê zîncireyê de kîjan xelek kêm e em ê tesbît bikin û em ê hewl bidin ku em pêk ve bi hişmendiyeke kolektîf çareser bikin temaşevanên hêja. Em ê vê xeleka xwe ya îro taybet li ser paqijiya bajêr dîsa li gel şandeya Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê gotûbêj bikin. Hûn gelek bi xêr hatin. Spas dikin ji bo vê derfetê. Di heman demê de li vî aliyê me yê din jî ji Yekîtiya Esnafan ya bajarê Qamişloyê hûn jî bi xêr hatin. Em we gelekî spas dikin û dîsa jî xelkên me yên ku ji komîn û ji tax û ji meclîsên cuda cuda yên bajarê Qamişloyê tev li vir in cihê xwe girtine. Hûn jî dîsa bi xêr hatin. Ser sera ser çava em we gelekî spas dikin. Em ê hema ji gel hevseroka Şaredariya Gel ya bajarê Qamişloyê ji gel birêz Bîrîvan Omer dest pê bikin. Bila ew destpêkê ji me re weke şaredarî derdora du sê deqeyan behsa kar û xebatên xwe yên ji bo em bibêjin paqijkirina bajêr bike û rastî çi zehmetiyan tên. Êvar baş. Destpêkê ji bo behsa paqijiyê bikin rastî ez dibêjim rewşek heye ku her kes dibîne yanî di bajar de hîna pirsgirêkê paqijiyê xuyayî li ber çav in. Yanî hîna tu di kolanê dimeşe tu dibîne her der çop kom dibe. Wekî şaredarî ji destpêka salê de me xwest em hemû hewldan me kirin ku em bikaribin Hîfazê ser kolanê bikin, paqijî hebe yanî hinekî. Tu çi qasî bi malê paqijiyê îtîmadata giş li ser wan be, tu nikare vî bajarî paqij bike. Yanî heger çanda paqijiyê cem kesên ku li bajar jiyan dikin, vî bajarî nebînin cihekî wan e, bi xwe jî gerek rola wan di paqijiyê de hebe, şaredarî nikare ti carî paqij bike. Em xeyal bikin çend kes li vê derê jiyan dikin, herî kêm 500,000 însan jiyan dikin. Ev 500,000 însan, 250 kes wê çawa qirêjiya wan karibin paqij bikin? Yanî ew her yek em yekî pêr deynin, mesela em 500,000 însan deynin ji bo bikaribin paqijiyê bikin, tiştekî zehmet e. Li kû derê bijîn, paqijî ne li ser saziyekê dimeşe. Paqijî li ser kesên ku li wê derê jiyan dikin bi hev re kar bikin. Şaredarî, komîn, gelê li wê derê, esnaf yê ku li vê derê. Heger ev eleqet bi hev re ne tendurist be, ne bi hev re be, ne hemû kes alîkar be ji bo bajarî paqij bibe, bera şaredarî 24 saeta kar bike. Deqa ku şaredarî nebe wê ev bajar çawa be? Em wilo bifikirin. Çima me timî îtîmada me li ser vê saziyê be ku timî qurê jê rajê, deqa ku neşixule her tişt vediger wek berê. Yanî ana em bêjin heger wextek muheded hebaya tê di wilo biba tiştekî normal e. Mesela em bêjin saetê paqijiyê êvarî dest pê dikin. Bêj saetê dawî ê êvarî şeş hetanî 12 êvarî tu dibîn hinek qirêj kom dibe. Na saetek naçe ser seyara paqijiyê re ku ew kolan veger wek berê. Çend deqe jî belkî carna derbas. Carna çend deqe carna anha yê min î paqijiyê li vir in hinek zehmetiyê xwe yê bêjin. Zehmetiyê ku ne alîkariya gel bi wan re di kû derê çêdibe. Yanî em nabêjin rastî çanda kesên ku li vî bajarî jiyan dikin ji mala wan xuyayî. Tu dibînî malê wan gelekî paqij in. Yanî nahêlin piçek. Tişt li malê bikeve. Fe kesin paqij in. Fe bo çi vê paqijiyê nadeynin kolanê jî? Çima em malê xwe weqas paqij dikin? Çima em ji paqijiyê weqasî hez dikin? Çima em welatê xwe jî paqij nakin? Eger em ji welatê xwe jî hez dikin, gerek paqij be. Gerek ez biêşim gava yek tiştekî bavêje erdê. Ji ber ku ev cih yê ku ez lê jiyan dikim, yê ku hemû rewşê zehmet li derbas bûye, yê ku ez îro ban dikim welatê min e, ez rihê xwe li ber bidim. Qirêj e. Fe ev ev tiştê ku herî ji bo me wekî şaredarî zehmet e ku em di milê ku em bikaribin wê hişmendiyê ava bikin. Teqeyûd hebe bi qatê paqijiyê mesela seyara paqijiyê dema hat zê derxim. Berî we ez çopa xwe dernaxim şarayê. Ji ber ku heywan hene vedikin, carna hinek kes hene dirin vedikin tişna jê derdixin û em bi çavê xwe dibînin. Fe ev diyardeyê ku heyî jî dibe rolekê dilîzin ku Belav bibe. Dema belav dibe ew kesê ku di paqijiyê de kar dikin ez dixwazim ser wan bêjim mixabin kesên ku di paqijiyê de kar dikin kesên ku herî bi hewcedar in yanî kesê herî rewşa wan xerab e. Ya tenduristî jî û ya aborî jî. Hevana 24 saeta serê wan li erdê rajêne. Em çiqas bi wan re alîkar in, çiqas em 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 ji bo wan Qedrekî bigirin em di wextê gotên bidin wan. Çima em ê bihêlin nîv saetê hawiyekê paqij bikin. Ev rewşana pir bi êş in ji bo me ku em miletekî ewqas bi hev dihisin, ewqasî bi çandekî ku her kes bi hev re alîkar e. Lê îro em dibînin rewşa kesên ku di paqijiyê de kar dikin rewşekî zehmet e û her jî beramberî ku bên 24 saetan bişuxulin jî nikaribin paqijiyê Gelekî baş e birêz Bîrvan em ê biçin gel birêz Mehdî jî ku ew jî bi xwe yanî wisa bi şeklekî dîrek di şaredariyê de li ser vî kar û xebatî radiweste hûn jî ji me re piçekî behsa karê xwe bikin yanî mesele çend karkerên we hene û wisa hinekî behsa sîstema karê xwe ya ji bo paqijkirina bajêr bikin. Bes mayk jî rake eger zehmet nebe ji bo ku deng biçe wisa em behs bikin çend karkerên we hene, çend alavên we hene, hûn her rojê çend caran diçin dest bi paqijiyê dikin? Wek bi karê me yê paqijiyê karê rojane yê ew hejmara wek bi aliyat ereba erebê me yê di nav kar de 44 alî ne. Ew kesê kar dikin ji emala teqrîben dor 250 amlî yê, ji kesê ku kolana wek bê paqijkirina melkesa wekî din ê bi ereba re bi du ereba de wek bê bar dikin du ê giracîn hawiya û kesê şifêra û kesê îdarî ne. Taban karê me yê mesela kolanê me yê wek bê sereke ê ê şar'ê mezin ew teqrîben ji saet sê dest pê dikin heta teqrîben saet 11 nîro ev wek dibê derkê xelas dikin dîs derkê dîşê vedikin taban kolanê herî taban dor teqrîben 23 kolanê me hene wek dibê ev şarê am wek dibêjin şarê meselen Kornîş, Hilêliyê, meselen Qenat Suwês ev tiştê wilo du derba û sê derba jî ev kolan tên paqijkirin. Du caran sê caran yani bi şeklekî Du cara heta sê cara ev kolanê me wek dibê sereke tê paqijkirin. Taban şari'en wek bê ana şari'a meselen a sûkê du derba tê paqijkirin. Taban sibeha zû û êvara. Taban di wextê ezma sêr de em nikarin wek bê wana paqij kin. Din wek dibê astangiyê dikişînin. Wekî din teqrîben 85 emalê me ev di va şari'ê me yî ev ê taban ê kolana ê merkezê ne. Wekî din jî emalê din ew ê bi dû seyara de ne û ji şifêra û ji îdarî ne. Wekî din çilo wek dibê astangiyê gem dikişînin erebê me rast e, kefiyeta wa baş e bes atal çêdibin. Atalê me jî teban sînaa me jî ne ew sînaa berê yî. Atalê çêdibin wê seyre wek dibê bes selihandin du roja sê roja tê ew seyre dîs xira bû. Atala wê na di meselen demkê. Em ê pişt re bêguman bên li ser hîna zêdetir yanî Vê ew ê jî taybetî jî em ê li ser vê yekê jî gotûbêjeke berfireh pêk bînin çiqas zehmetî yanî ku bi şeklekî rojane di kar û xebatên xwe de pêrgî wan tên lê ez dixwazim biçim gel Yekîtiya Esnafan em ê li gel wan jî gotûbêj bikin bilê birêz Salar Omer em hema ji gel te de dest pê bikin çiqas tensîq di navbera we û di navbera şaredariyê de heye û çima timî rast e wek ku birêz jî gotî rojane şaredarî du caran sê caran Bi şeklekî berdewam sûkê paqij dike, lê tu biçî binêrî tu yê bibêjî qey hefteyek yan du hefte ev sûk nehatiye paqijkirin. Sedemê wê yekê çi ye? Ji ku derê dest pê dike hema hûn maykî bigirin û û dest pê bikin. Êvar baş e û serkeftin bê ji we re. Gelek spas. Îttîhadê esnafan em yê sûka a wista û yê sûka binî jî em hatin ji bo em bi gotî êşa xwe jî bêjin û bigihine helekê yanî ji vî Armanca me jî wisa ye em bi hevdu re bigihêjin çareseriyê. Ana teban karê belediyê serkeftî ye û saeta wa xweş ji gelek aliya ve ji aliyê ziftê xaseten îsal di gelek taxa de wilo. Karê ê nedafê piçik mulahezat hene û me danîne em karin ha wan mulahezatê xwe hemûyî bêjin. Teban îhtîrama me hemû ji emalê belediyê nedafê. Endezyar in bi rastî ji muhendisên paqijiyê. Temam ev ya ewil e. Teban mulahezatê me ino tensîq di neqebêna esnafa û belediyê de tune ye. Wexta tensîq çêbibê di va umûra de gelek umûrê hel bibin. Saetê paqijkirinê, ewqatê paqijkirinê, dabîte, em bi wa re rabin ji bo meselen evê ku vî tiştî îltîzam nakin muxalefata ne mişkile ye ji cem me û dest pê bikin. Tensîq tune ye ev mulahezek jê. Em dixwazin tensîqa me teban zêdetir bê. Mulahezekî dî heye ev mutecewilê ku derdikevin sûkê. Mewqifek beriya çend roja çêbû dîsa amilekî belediyê û jinek bû lastîk ma bi lastîk dane hev. Feqîro paqij kiribû ew wesex dabû hev xistibû kertona de miqabilî mehelan teban mehela min jî di wista de ye Nice Mall belkî hûn nas dikin. Feqîro paqij kiribû dabû hev ewan mutecewil hat ew qase bela kir yanî hêsir ji ê amilê belediyê kêm bûn. Ev di mewqif de hazir bûm heta ez çûm pê ve min got heta civînê de ez ê behsa vî mewdûî bikim. Ino divê helek ji wa re bê dayîn. Feqîr ey paqij bikin ê mutecewil werin vêca gelek çêbûne yanî mutecewil ino dikevin sûkê sax de tiştekî nahêlin bi ser hev de. Ewel şî divê helek ji va re bê danîn. Ev mutecewil memnû e dakevin sûkê memnû e vê vê meselen vê zibalê bela bikin mane hinek hene paqij dikin hinek hene Te'bek dîtine Manolo karek heye, mesûlî heye, mesrûfek ser vî tiştî heye. Ne her sanî ez ê werim vê zibalê bavêjim û wî hinek hene paqij kin. Ana ev mulaheze jî gelekî muhim e. Beledî bi ser rabûbana gelekî baş bû. Baş. Mulaheze ê tewqîtê. Mulahezekî me heye ji bo ev weke niha hevala behs kir. Tewqîta a paqijkirinê dibê mesela em paqij dikin li eno tewqîtekî xelet li vir heye. Tewqîta xeletî di ku da ye? Xeletî di ku de ye? Îro sûka meselen em ê bêjin sûka binî, sûka cimlê, sûka ajê dibêjin sûka ereba, sûka tirkî marûf e cem sûka merkezî. Ew sûka wana saet heşt heft û nîv efwan ev sûk tê girtin. Belê belê. Tema mew'idê belediyê meselen gereke piştî heşt, heşt û nîv dest pêkê herê wir. Îro sûka me wista saet neh dehê bi şev nû digirin. Temam, meselen siyarê belediyê ê saet heşt werin. Heşt gelek mehelat hê vekirî ne. Ê rajin tiştê rajtinê de ev mehelat in, îyadat in, mekatib in, dimînin vekirî heta saet neh dehê bi şev. Sûka wista wilo e. Hinek hene dimînin saet yazdehê bi şev. Sibehan jî nayên careke din meselen? Na meselen beledî hat em dibînin gelek belkî carna sibeh ye sibeha tên bes ev navêje dibê weke pirsgirêkî dibê mişkile ye yanî ino ille bimînê ille ino îro ev sûka ha saet deh hat girtin teyb deh vîna meselen zibala xwe daxist û beledî saet heşt hatiye ew zibal wilo ma go gunha heval got jî go sibeha em nikarin zû temam ew zibal ê li wir bimînê. Feîzen li vir xeletîk di tewqîtê de heye. Ême em hêvî dikin meselen tewqîta xwe bikin pêncê sibehî, şeşê sibehî tiştek di sûkê de nebê. Ne mehelat vekirî mabin û ne meselen ezme jî bê. Yanî ji bo her du rexa wextê munasib ev e. Piştî wêna hêvîkî me dî jî dîsa ji belediyê heye. Dabîta xwe a muxalefata berê heye tewîyê mehelata. Heyo em ê meselen ev sûka ha paqij dibê sibehî. Çê nabê ille tu wextê mehela xwe dibigirî ez bala xwe dir ew ji derve ew hawiyê. Mayke nêzîk bike ji bo dengê te jî baş be belê. Ji bo dabîte meselen dabîte derkevê tewiyê ewel şî bere bir nebê muxalefe tewiyê bê bîtaqa belakê heyo mesela zibalê çê nabê hûn bavêjin ille di ewqatê muhedded de. Êvarî we mehella xwe girt derxin. Sibeha memnûa hûn derxin. Sibeha ê ku derxist bere muxalefe bê. Em bi we re ke esnaf em ê jî bi we re bisekinin. Leenû paqijkirina sûkê tiştekî muhim e cem e. Em pey paqijkirina sûkê dikevin, pey înara sûkê dikevin. Sûka me bê wek ya Helebê, wek ya Şamê, wek ya gelek ciha bimîn heta saet yazdehê, duwazdehê bi şev. Ne saet heft beledî xalis dikan bên girtin. Baş e mamoste Salar. Baş e. Û saeta we xweş. Baş e. Gelekî spas zelal bû. Em ê hema biçin gel birêz Stêf û em ê wê pirsê jî bi şêweyekî dîrek pêşkêşî wî bikin. Çima tensîqa we kêm e û ji bo ku ev têbîniyên ku gotînî hûn ê çi bibêjin? Mamoste em hema maf bidin te. Birêz Stêfo Mesûd. Êvar baş. Taban heval danî ser ziman ji bo mesela tensîqî. Tensîq taban ê me ke beledî bi karê xwe dirabê. Birnamicê xwe daniya. Birnamicê wî hebû ji ji ewlê salê jî. Mefrûda meselen ê weka Ê li harê mesela weke esnafa hûn pirsyarê vê sûkê ne mefrûd meselen we dîtiya astangî heye yanî xeletîkî heye nû mew'idê wê ne keda mefrûda hûn karibin bên ziyaretê belediyê bikin werin rûnin ka em vî mewdûê ha heye em ev mewdûê ha heye divê em hel kin em bernamecekî jêr deynin. Taban divê deriyê belediyê vekiriye ji gelê me timama. Yani ev bilexes mewdûê sûkê yani dîsanê divê yek wextê ku li şarê bê ew mişkilakî wê hebe divê ew werê mişkila xwe erd kê. Ev jî yanî dora wî heye. Bi ji belediyê meselen dibînê in mewaîdê wî ev in. Gor mewaîdê emala. Meselen em bêjin wela ber bimênê heta sibihî jî heta pişev ev ê ku tên dîsa xira dikin û emalê me jî yanî gelek zehmetî te dibînin. Tişkî dî jî heye yanî meselen ana meselen geleka xwediyê mehelata. Xwediyê mehelata sibeha meselen divê dikanê xwe paqij dikin. Yanî ew tiştê serresîf bez melkes dikin û tavêjin dihêlin ser şarê. Te dibînê kîs ma kîs tiştê wilo ev jî timam divê musaade hebe. Yanî xwediyê mehelata êsûkê Pêşiya mehelê xwe paqij kî, bixê kîsekî ev gimarê ha jî bixê kîsekî yanî şare wê paqij bê. Wextê ku însan ku bimeşe şarekî û şarekî paqij bê fihê dike ku cixara xwe bavîjî. Bes wextê ku teban xwediyê mehel jî pêşiya mehelê xwe jî paqij nekê yanî îhtîmamê şarê xwe jî nekê ê werê şarê de bimeşî ew jî îhtîmamê pê nake. Fehme ev na tişkî muhim e. Baş. Ji vê mewdûê. Gelekî spas em ê îcarê jî derbasî gel xelkên me yên ku ji komînên cuda cuda yên bajêr li vê derê cihê xwe girtine ka ew ê çi bibêjin eger pirsên we yan jî daxwazên we yên di vê çarçoveyê de hebin em ê hema maf bidin we. Hûn ê kesek tiştekî bibêjin li ser pirsa paqijiya bajêr pirsên we hebin rexneyên we hebin kerem bikin hema em ê maf bidin we. Kerem bike hema mayk bigire û dest pê bike. Daxwazên we û rexneyên we çi ne? Spasiya em lê meclisa Enteriyê ne. Em gelekî spasiya ji xwe hevalê xwe şaredariyê dikin yanî yanî bawer ke yanî ez belkî şaredariya me di va çend salê ku derbas bû 50 salî jî yanî kar wilo nedibû. Yanî ev yanî sê çar sal ez vî karî dikin yanî 50 salî jî yanî xêr şaredî xêr hikûmet be belkî wilo nekiribana. Saeta we xweş bes ama kêmayîn tiştên wilo hindik derdikevin. Çi ne ew kêmayîn? Yanî weke mesela ev ê me zibalê. Ev ê ya siyarê me derdikevin Ew ê ku çopê berhev dikin. Ha taxa. Ya oxtanekî yanî erebîya we têne dagirtin. Yanî naxwazin ku bibin cihê cihê wê cihê wê esas. Hema li kû de nêzîk bi tedî li wir vala kirin. Vala dikin? Yanî çolekê bibînin ku zanibe ku ku kes nabînî li wir vala dikin. Yani ama li ser sînor yanî gelek carî vala kir jî ji bes milet nehişt. Newalin jî li wir hene me dixwest yanî îro jî hevala yani behs kir ew newalane gemar dikeve wa de yanî heger ji milet bê heger ji hinka bê me dixwest ku ew newal ji bêne dagirtin û ya di duwa ev ev heywanê li şar ev şev digerin yanî ev lawir ma lawirane çarek yanî beledî yanî karibî çarekê ji wa jî bibînî wê baş bî û tişkî dî yanî saeta hemka xweş. Gelekî spas. Cuda kes bixwazibin tiştekî bibêjin, kerem ke hema mayk bideye pişta xwe û kerem bike dest pê bike birêz. Ji xwe em bi xêratina hemû hevala li vê dê dikin. Hûn jî gelek Şaredariya Qamişlo em spasiya we jî dikin. Bi rastî qenata me Rojava jî em bi xêratina we jî dikin li vê dê. Gelek spas. Hûn jî Ku bi xêr. xwedî li vê pirsê derdikevin. Zor spas. Weka beşê paqijiyê em bi hêvî ne yanî beşê paqijiyê mesela ji heftîkê sê cara werî baş. Taban ez ê Komîna Şehîd Mezlûm im. Ji kîjan taxeyê tu Taxa Carnikê Komîna Şehîd Mezlûm. Em xêratina hemû hevala dikin ji xwe. Belê. Ji heftîkê go sê care werê wê baş bê. Çend caran tê niha? Lê anha çend caran tê? Niha çend cara wellahî ev fetreka yanî ev îro sêro çaro xuya nekiriya. Belkî pirsgirêkin hebin, etlin hebin ev tişkî diya weke dibê lgayb izru me'u. Yanî em vê jî kê em nikarin bêjin wela çi me nehat. Meselen pirsgirêk derdikevin, etil çê dibin, ev ne em zanin. Yanî karekî berfareh e pêşiya me ho. Belê. Û wî karî jî dibê biqedirînin. Bi rastî jî şaredariya me texsîr nake. Tiştê bi destê we bi ser milê wan ne dike, bes gerek em jî alîkar bin ware. Em jî kê tiştê ser milê me jî em bikin. Zêdeyî taqeta me ye em jî berdin ser milê we em jî texsîr nakin. Belê. Lê ji heftî kem hêvîna bera wekî paqijî bera qirêj mirêj taxa de çê nebî. Yanî gelek dibêjin ya ma nehatin, ev çi ye li vir, ev çi ye, bi rastî kêmasî ji me re tê. Rast. Û em kêmasiyê layiqê xwe nabînin, ne layiqê şaredara xwe dibînin. Gelekî rast dibêjî. Tamam. Yanî em hêvîna got heftîkê de werin wê baş bê. Yanî çiqa ku em alîkar bin milê paqijiyê de, em jî bar alîkar bin, em jî kê ji xwe re meselen wek hawiyan deynin. Weke tiştê bo paqijbûnê em kîsikî li erdî bînin ber nêde wê baş bê. Ê taxin bê hawîne ev jî mulahezeke yanî bi rastî gerek hawiyê me hebin. Belê. Ne kîsika de deyn her kes were je belawela jî bikî. Hêşe heywan hene bela dikin, pisîk û tişt mişt hene ev jî heye. Rast. Yani em ê dabê deyne qurçikê teycar kir sibî rabûn got belawela. Ev jî ne baş e. Belê. Û em xêrhatina hemû hevala dikin. Gelekî spas. Û em spasiya şaredariya bajarê Qamişlo dikin û serokê û hevserokê wê timama. Em bêjin serkeftin ji hemû hevala re. Zor spas. Saeta we xweş bê em spas dikin. Zor spas. Tu jî bi xêr hatî. Em ê piştre dîsa bêne gel we lê ji bo ku wisa diyalogeke xurt çêbibe em ê îcarê jî maf bidin şandeya şaredariyê ku ew ê di derbarê van rexne û van daxwazên welatiyan de çi bibêjin. Çend nimûneyên berbiçav jî me bi hev re guhdar dikin. Kerem bike Mamoste Bîrvan. Niha yanî xweş e dema wilo yanî bi ser vê astê nîqaş bi rastî em nerînê wan dibînin û teqdîr di nerînê de hebe ji bo me gelekî xweş dibe û kar demê pêş de baştir bibe. Niha hinek tişt wan gotin em dibînin yanî ew ew kêmasiyê ku dibêjin rast e. Yanî mesela di hinek taxê aliyê şerqî de heta niha jî seyare heftiyê carekê nare. Yanî herî zêde heftiyê carekê dire. Di çend taxê aliyê şerqî de pirsgirêk di hejmarê aliyata de heye û dema ku li wî alî dietile jî ji ber malbatin nikarin di hundir de bihêlin mişkila paqijiyê di taxa wan derdikeve. Evaya derdikeve yanî her demekê em dîsa hewl didin ku baştir bibe. Niha dabîta muxalefata nake heta ana. Yanî me çawa em difikirîn û tişt bi muxalefata çareser nabin. Bes em her bi kêv rûdinên rastî em yanî giyan wê netîcê ne bi muxalefata bi çareser nabin. Muşkile yanî eno tu bigê netîcakê eno tiştek ne muxalefê be çareser nabe. Yanî me wilo yanî pişta xwe dabû tewiyê eno ku ji tewiyê wê çêbibe bes na tewiyê Baş e, encam dide bes encex li ser 50 salî yanî netîcayê te bigire. Te nikare ser salekê netîca tewîyê bigire. Tewîyê gerek bi muxalefê re bi. Ji bo wê jî niha em jî haziriyê xwe dikin. Ez dixwazim ew jî zanibin. Niha em haziriyê meşrûekî ji bo paqijiyê dikin. Hewiya biwezînin ji her malê re û ji her meheleyê re jî. Divê di vê derê di me re kar bin. Yani divê Şopdangan yani hûn ê li ser malan û li ser sûkê yani dest bi belavkirina wan. Sûkê bê belavkirin, li ser mehel mehel û li ser li ser mal mal. Û piştî wê yanî ew mewedê paqijiyê nav derkeve ile ku seyare bê. Kengî dest pê dike ev proje mamoste Bîrvan? Meha yekê sala 26 yanî yekê meha yekê sala 26. Serê salê yanî. Yanî em niha haziriyê wê dikin. Em zanin wê hinekî zehmetî hebin bes em bawer in ku ew ê jî gerek alîkar bin. Yanî ma pêşniyar ji wan tên dibêjin gerek hawiyê malbata hebin, gerek muxalefat bê danîn, gerek beledî gelekî bê. Tamam vê nakişa mê bikin. Bes çiqasî ew ê alîkar bin. Mesela ana cîbaya paqijiyê heye. Cîbaya paqijiyê 5000 e mehê. Ji bo her malekê Ji bo her malekê 5000 e. Lê yê dikanan çiqas e? Ê dikanan jî ne ne gelekî zêdeyî wê ye. Yanî 20 000 e ez bawer im yê herî zêde. Ev ne ev na çi dikiş bo paqijiyê? Yanî çi çi digire ji ber paqijiyê? Em mesrefa me nî paqijiyê yanî pir e 63 000 dolar mehê ji bo paqijiyê tenê. Her mehê. Her mehê. Navbera ratibê emala, navbera mazotê û zeytê û aliyata biselihînin û her tişt 63 000 dolar yanî îradê belediyê ji hemû aliya di kom bibe dikeve paqijiyê di ji bo gohinkî bajar paqij bibe. Milet çiqasî jê dide? Em hesab bikin milet neh ji sedî ji 63 000 ji cîbaya milet ew qas e. Fe xeyal bike yanî ana dibêjin em didin ji bo beledî paqij ke. Gelekî sembolîk e. Em aniha vê jî nîqaş dikin piçekî alîkariya wan zêdetir bikin. Yanî di vir de gerek me re alîkar bin yanî. Ji bo bajarê wan paqijtir bike. Îro nirxê perê Sûrî 5000 ji bo malbatekê çi ye? Yanî xeyal bike ev ji bo mehekê ye. Ji bo mehekê ye ev seyare gerek her were yanî. Ji bo wê jî ew jî wê bi ji xwe bi meclis û taxêr bê nîqaşkirin lê bes haziriyek me ji bo wê jî heye. Ji ber ku tiştê got xizmetekê bide gerek ew xizmet bi xwe bi xwe xwe rê ve bibe. Niha ana ê em di paqijiyê de em bin ketîne yanî em hemû îradê belediyê beşê din em dixin paqijiyê de û bi ser wê de jî hîna em dibînin pirsgirêk heye. Ji bo wê jî him xeramat gerek bêtir bifeelin û ev jî rola me em ê demê pêş de em li ser kar dikin bibe. Ya di dua hinek cîbayê jî zêde bibe. Hinek cîbayê li gorî li gorî xizmeta tê kirin. Taban ev ê berî wê çi bibe? Berî wê paqijî baştir bibe. Em hewl bidin mesrefek zêdetir vê demê têxin paqijî paqijî baştir bibe û êdî ez dibêjim milet wê çaxê nabê na bilekis wê bêje tala me bajarê me ewqas paqij e ez jî alîkariya belediyê bikim ku paqijtir bibe. Fe çiqasî zêde bibe jî ez bawer im yanî nirxên ku em datînin gelekî sembolîk in ku tu bîne beramberî mesrefa ku şaredarî dide. Û wekî din jî mesrefa ku ji tiştekî din tê mesela mesrefa ji bo ji parkekê istismara wê tê gerek li parkê vegere. Çênab ew jî bê têkeve paqijî mane hinek xebatên din jî hene mane şaredarî ne tenê paqijî ya ku ji avê tê çima wê têkev paqijî gerek her ji avê re. Fe ji ber ku mesrefa wê pir zêde ye hemû xebatên şaredariyê bi giranî mesrefa wan em dixin paqijê. Yani ji bo bêje 63 000 dolar mehane ne tiştekî reqemekî hindik ji bo şaredariyê. Em ê biçin gel birêz Mesûd jê em hema vê pirsê ji we jî bipirsin birêz milet civak çawa dikare yanî li gel we bibe alîkar? Ev mekanîzmeyeke çawa dikare were sazkirin? Silav û rêz, bi xêratina hevala timama em dikin. Çi dinyayê de, çi rêveberiya de, çi welatî de ku gel xwe birêxistin neke em nakine encamekî. Niha em weke şaredarî em xwe dibînin komîna mezin ya vî bajarî. Ev komîne xwe birêxistin nekin, mecalis, tax, em ê nekine ti encama. Di wir de, di hundirê komînê de komîta xedemî xwe ava bike, di hundirê meclis de komîta xedemî xwe ava bike û ew tensîq bi şaredarî rê çêdibê. Heya heft taxê me, her taxekî kêmayî yanî jimara komîna 86 komînên di bajarê Qamişlo de, Eceb me çiqasî ev sîstem daye rûnandin, em li wê bigerin. Heger ev sîstem hate rûnandin, ew zehmetî namîne. Şaredariya çûçik di hundirê komînê de çêdibe, di hundirê taxê de çêdibe û şaredarî jî xwe bibîne komîna mezin, ew destek bide û ew tensîq êdî kar biherike. Di milê sîstemê de ez ez vê dibêjim. Eynê di wê demê de esnaf jî komîne ye. Em bi yekîtiya esnaf e. Esnaf jî komîne ye, xwe bi rêxistin kiriye. Eceb çiqasî me me tensîqa xwe kiriye, ema hewl daye ev ev de heyva bi tev demê re nîqaş û hevdîtinê me çêdibin. Sinif sinif em pê de dimeşin. Min ha bi sînaa re rûnin, em ê bi esnafa re rûnin, erê dereng jî me ye. Cihê rexnedayînê rexnedayîna me di milê pratîk de ye ev vê bernamecê me. Heval timam di sûret de ne. Di vir de gereka em timam bi hevdû re erîkar bin, em karibin çiqasî em sîstema xwe bidine rûnandin. Di wir de her tişt ê biherikê. Min dixwest ez vê bêjim yanî. Gelekî spas em ê dîsa biçin gel xelkê me yên ku ji komînan hatine. Mamoste ez bawer dikim te dixwest tiştekî bibêjî yan cuda kesek bixwazibe tiştekî bibêje hema em ê maf bidin we. Kerem bike hema mayk li gel te ye û dest pê bike. Ez bi xêrhatina hevala dikim taxa meclisê taxa Aşûriyê. Aş ser çavan. Ê berê bi rastî jî seyara belediyê her heftîk derbekî dihat. Me yani me em spasiya dikin bi rastî gelekî teab in. Ew jî emlê buara. Me digot yani me me pirsî me digot çima hûn her heftîkê derbekî tên? Digot em em çênin yani şehredariyê me çênê kornîş ew taxa xerbî bîkûn seyare hinekana etilîna dexit li waya nikarin. Bes ana bi rastî rojek a rojek ne tên. Yani texsîran bes bi rastî jî em rexnê milet dikin. Piştî ku seyare neçe nûka bice milet yani çopa xwe tavêjin. Û bi rastî hinek hene yani îhtiramê ji hevalê me re nagirin xasan ê be belediyê ê seyare û emlê pê re hinek hene ser berenda çopa xwe tavêjin. Yani nexweş e ev tişt. Û ez hêvî dikim ji belediyê ez divim vê neqlê vê qerarê vê çikan bisebtênin. Her kesê wilo ez dixwazim wan muxalefe bikin. Xwazî werin muxalefe Erê walla muxalefe bikin ji bo bê ders ji wara û ji xêrî wara. Û dixwazim tiştekî dî jî hebe seyara belediyê yanî şara am tenê çê çima furuat te naçe? Yanî qedexe ye wella ji bo çi vê dixwazim bes ji mir zelal kin vê nuqtê. Tene diçin cihê giştî belê. Û gelek malbat hene ev salek zêdeyî sal û nîvê çika xwe nadin. Yani heqê cibaya xwe nadin. Yani qusura xwe ser vê gode go dewlet bana çûn ew bi ningê xwe yî dabanewa. Çima hevalê me nenadinawa. Belê ew 5000 ku didin tu dibêjî hinek ji milet hene nadin. Pêçeke de qebûl nake ew 5000 yani ew 5000 ne tiştek e. Belê belê. Wallah hinek ev sal û nîv nadin. Direm alî wat kem çi wat distine. Çavdîrî jî diyar e ku di wê alî de kêm e. Yani o muraqebe jî yên tu dibêjî kêm e. Em mal malê wilo go nedin em dixwazin wa jî muxalefe bikin. Û ewên zêdetir yanî ku em bibêjin ji bo kar û xebatên paqijiyê nabin alîkar hûn dixwazin wek muxalefet ji bo wan were sepandin. Baş e cuda ez bawer im kesekî din jî herî dawiyê dixwast biaxive. Kerem Em jî kerem bike. spasiya şaredariya xwe dikin. Gelek Bi alîkariya wan kî em serbilind in. Heger carna pirsgirêkin derdikevin bi seyara re em ne dijî wê ne. Bi seyara ilmen tê cem me ji deh roja carkê tê. Yani Ji kîjan taxê bû? Ez taxa Enteriyê me ji aliyê Cirmikê me. Ji deh roja carkê tê. Û careke ku tê jî kê bi rastî zû tê. Di wextekî dereng de tê yanî bi sibehê sibehê zû ve tê yanî. Yanî hê milet raza heye yanî. Em dixwazin yanî di wextekî de were ku milet jî kê biçikî şiyar bê. Ber saet Saet çend mesele Yani were cara wê saet baş pêncê bê? sibehê tê. Pêncê sibehê tê. Daxwazê we çi ye? Mesela hûn dixwazin saet çend were? Daxwaza me got çikî zû were, dereng were yanî. Dereng bûn sibehê de yanî saet hefta wa da da. Bi ku milet şiyar e yanî. Û elmen wê nake em nanîn yanî cihê me de kes çopa xwe dernaxê derve yanî. Em temamiyê di hewşa de dihêlin heya got tê seyara tê herekî nû derdixê. Seyara nû derdixe yanî. Em bi hêvî ne vênak yanî. Û ya dî jî nuqtaya herî esasî jî mesela cibayê hûn dibê cibayê digerê cibayê çima her şeş meha digerê? Çima her meh meha xwe nagerê yanî? Yanî ev jî kê nuqteke gelkî muhim e yanî bi rastî jî êm ez dibînim muhim yanî. Belkî di nerîna we de ne muhim bê bes di nerîna min de muhim e yanî. Em bi hêvî rojane jî ev hawiyê taban hawî li cem medresa me yî seriya tirbê şehîda ye hengî tê avêtin yanî û tiştekî nebaşî yanî çêdibe yanî. Em bi hêvî ne ku ser wa xelkê ku digerin lek maleka wana û qotîka wana Yani çareserî werê danîn yani. Em bêvî rojane yanî ku şarederî karibê yanî imkanatê xwe yanî. Em nabêjin ille yanî. Bes imkanatê xwe Daxwazeke we ya wisa daxwazeke me jwan. got çareserîkê ji va Belê. kesa re bînî. Û di bajêr de jî wilo dikin yanî ne di Baş. di wa taxa tenê de di bajêr de jî wilo dikin. Belê. Spasiya we dikim. Gelekî spas her bijîn. Em bêne gel we we jî yanî wisa bi şeklekî raste rast li daxwazên xelkê guhdarî kirî ji hûn ê çi bibêjin taybetî jî herî zêde rexne li ser saetan tê kirin dibêjin gelekî zû tên. Çima gelekî zû tên? Gelo hûn nikarin vê kêşeyê çareser bikin? Sîstemeke wê ya çareserkirinê hûn nikarin peyda bikin? Niha bi xwe yanî bajar mezin e û hejmarê mala jî muheded e. Yanî yek jê ji bo me zû çima baş e? Ji berê ji xwe dihavînê lê saetê ji bo germ nebin. Ev ema ji ber berokê ne. Me digot çiqas zû bi ji bo wan jî zû ye. Baştir e hîna cew xweş e. Ya din jî ji bo bileheqin bajar xelas kin û ya muhim ji bo hereket nebe. Yanî an em dibînin li sûkê seyare ji ber nêro wa diçe gelkî dibe mişkile. Disekinîne, tevgerê disekinîne yanî hereketa seyara giş li wê şarê disekine. Fe di ewqatê ku şarê vala be baştir karin halî karê xwe bikin. Bes ji bo taxa ewaya yanî îadet nezer di tewqîtê dibe ne mişkiley ji bo taxa. Mişkila me zêde şarê reîsî de ye. Şarê reîsî de ewqatê wan gerek ne ezmê de be. Ji bo ku nesekinîn hereketê û ya din jî ji bo wext jî dema germ be ji emala re gelekî ne baş e. Saet 12 nîr wa di havîna di şareyê bin. Bes daxwaziyên taxa hebin ji bo guhertina demê ji taxê bi xwe re ne muşkile ye. Em dikarin vê beşê paqijiyê re bixeyrînin yanî. Bes ya yanî ya din ji saet 12 şevê di mesmûh derxin yanî. 12 şevê di mesmûh derxin devê derî û beledî sibehê saet 5 rajê. Wilo ji ber me jî vê hesab kirin û 5 kes ji xew ra nabin ji bo bide paqijê. Ji bo wilo karin bi şevê deynin. Cê ku seyaretê nare yanî hinek taxtê dinarin niha me got meseleyê kebil hene. Kebilê ê ampêra fe seyaretê biçe wê biqetin. Fe mişkile mişkilenkî mueqed yanî wê çawa bibe. Fe divê seyare biçûktir bin ji wilo. Ê niha li gorî mutewefir li hinek taxa hel bûyin û seyarê biçûk hene. Lê li hinek taxa jî tenê em îtîmada me ser seyara mezin ê nikar derbas be. Fe dimînin çar'a reîsî de. Em ser van nuqta yek yek dixwazin çareser bikin. Ku demê bû hawiye mecbûr e seyare derbas bibe. Ji ber gerek ji malê rajeyê. Wekî din yanî Hinek sûret jî hene ez bawer im birêz Mesûd dixwaze tiştekî nîşan bide hema te ew sûret. Niha hevala da xuyakirin ê taxa û hawiye mezin seyarena mezin hene ji keblê kehrebê nikarin taybet derbas bin. Yanî gelek komîn me nîqaş kirin wa kebla hil bidin. Heta aliyatê me yê ziftê jî me gelek zehmetî kişand, yanî aliyat ji wir derketin bi sebebê kebla. Mînak weke şer'a bilûdan, mînak weke aşûriyê, mînanê gelek mînak ez dikarim bêjim. Niha ez dixwazim çi bêjim? Niha ev sûret çar endamê paqijiyê di sûkê de ne. Timam kerton û kîs in. Yanî ew mesela sûkê yanî ez dixwazim çi bêjim xwediyê mehel karê wa kertona bipêçê deynê hilênê wa kîsa deynê got ev endamê paqijiyê zehmetiyê nekişênin. Gêreka gêre bûwe timam behwerke dikeve kertonekê de got miho xweşik baş tenzîm bikê. Ya dî Hevqasî çop bela bûye û kîs in û naylon in, ev em dibêjin nebaşîn. Zahîreke nebaş e. Komîne me karin arîkar bin me re. Di vê meselê de xweşik karin arîkar bin. Yanî şeredarî tenê nikare destek çepka bide ez dixwazim vê bêjim. Em sîstema xwe bidine rûnandin, em vê nake ew bikin. Ya dî jî taxna de Komkê zibalê çêdibin. Eceb şeredarî berpirsyar e an komîn berpirsyar e? Em vê nakê hinekî em em xweşik ser vê va mesela bisekinin. Yanî behwer kin ev endam pişî go rejîma Be'es hilweşa bajarekî dî hat ser milê endamê paqijiyê. Hevqasî imkanat, hariteya, coğrafya metara, murabaatê emnî ne. Yanî bila miletê me zanibê. Kî saet di do, saet sê, çar ji xew dirabê û va kolana paqij dikê. Ev in, ev in endiziyar û ev in ê ku ku miho bi hirmet bejna xwe ber wana kê bitewênê. Me çi qîmet daye wana kê, me çi ew daye wana. Li vê dirê hewiyek vala ye, derdora hewiya dî. Çop danîne û hewiya dî ev endam çê paqijkê ku hewiya dî yê erdê ve cevalekê hewiyê. Kî berpirsyar e? Wellahî divê em vê nakê vê pirsê em ji kesê ku niha temaşe dikin ku ew nakê hikim bikin. Ez dixwazim çi bêjim meselê zehniyetê ne, meselê ew ê ne. 250 insan Miqdarê nîzîkê milyonek insan di vî bajarî de jiyan dike. Neqeba sûka de, neqeba mala de, neqeba miamila de, sînaetê de. Heger em temam bi hevdû re ne arîkar bin, sîstemeke xwe nedine rûnandin, em nagihine ti encamê bi hevdû re. Paqijî çê dibe di şarê de dimeşê, behwer kin pişî nîv saetê, saetekê tu dimêzênî dîsa ew şare Tişi bo. Taybet car carna milê kornîş heke her kes dibînê. Milê wehdê, milê sûkê. Ev êdî ev meselê tensîqê bi asnafa wan nakire hevalê me pêşniyar kirin em kêfxweş in rastî. Yanî her kes zanê ev kesê goşbanî tavêjin. Heval got ev ev çend mihêm e em ciret nakin em dibê çawa miletê xwe di milê muxalefa de damê terbiyet bikin. Çima em tev de nîqaş nakin. Çima em sîstema xwe nadine rûnandin? Çima em komînê xwe nadine pêş? Em wilo bifikirin. Lê xuya ye tealî komîn jê destê me bigire, meclîs jî destê me bigire, em ên muxalefata vegirin. Û bi me nexweş e. Me tehl e muxalefa. Rastî jî me tehl e. Ev miletê heft qasî êş kişandî, tealî ji ber çopê em lev nekin. Yanî ev însanê hevala behs kir, Mala wî nake heft qasî paqij e, heta wê şer'ê mala xwe nebîne em ê zehmetiyê bikişînin. Ev çanda çanda me bû, ya mesîhiya bû, ya kurda bû, ya ereba bû. Ev aşûriyê tim deriyê xwe paqij kirin, şer'a cîranê xwe paqij dikirin. Bawer kin. Rojekê ev û rojekê ev cîran weke kooperatîf hereket dikirin. Em wê çandê vegerênin. Dixwest ez vê bidime xuya kirin. Ez ê dîsa biçim gel birêz Mamoste Hewizan ew jî ji Yekîtiya Ya esnafan hatiye çima bi rastî jî sûka me ewqasî qirêjî lê heye. Sedemê wê yekê çi ne mesela demê ku hûn bibînin kesek eger çopa xwe bavêje hûn li gel wana nîqaş nakin nîqaşê we dewnûstandinê we û wan bi hev re çênabin çima paqijiya bajarê xwe naparêzin sûkê naparêzin. Belê ez gelekî spasiya şenda xwe dikin ya belediyê û alîkarin ber dikin. Em ke sûka cumlê ji em bê sûka ereba marûf e ke mentiqa me. Ana ê me ya amilê me ya tendîfê tê saet 4:30 dest paqijiya xwe dike. Em gelek car em jê dibêjin ev tewqîdat te şaş e. Mehelê me saet 6:30 Em pêrê me qut dibin, hinekana heft dimînin û hinek jî 7:30 bin ew ê xêr moldatin. Me gelek cara jêr got, berî demakî di meha berî em vê civîna xwe bikin. Em yekî dabîtê dît hatiye êvara tep tep suretê mehelê me digirê. Ez derketim, min jî min gotê min got hevalê ja ez jî yek jê esnafa me. Ez dixwazim çima te suretê mehelatê me digirê bes ez zanîbim. Got heval got va qirêjê binerim. Got heval min got va heye te jî yê tindîfê wa nû dest şû karê xwe dikê. Û tanî jî sûka îro em nikarin yekê were ji mentiqê ji dervî bajêrê werin yê sandwîçkê bixwin te yê gemara xwe ya avêtin wê derê. Zihniyeta paqijiyê Yê kevê baliyê Mihelata da. Ke vê sincê mihelat. Û ter jî min got ev mihelatê me jî girtîne eza ceman ev diro sêro. Yani xuyayiye inu ê amil nehatî paqij nekiriye. Û gelek mihelatê me dibêjin jî dibê em perê xwe didin. Ev çîk şaş e. Em nakê tu perê xwe dê te ne amil dikirê. Ew jî yani ne ku gihabê vê halê nakevê vê çikê paqij ne. Hema ez ser xwe bêjim ez qîma xwe naynim vê şixulî bikim. Bes divê em jî di vir de vê nuqteyê alîkar bin. Yanî pispêrga sûkê wilo dibêje. Dibê wela em perê xwe din. Yaxî tu perê xwe tu 20 hezara dê mehê te ne me milyara dayî. Tu dem de tu 20 hezara dê yanî ew jî alîkarî ke wek te gotî niha etalê seyara hene em mal hene çîk dibin. Gerekek ev tişt ez dibînim şaş e. Û em dixwazin tensîq me re ke esnafa re bibê em jî alîkar bin bi we re. Bele. Bi belediyata re bi mala re wana re em jî bêjin mehelatê xwe. Demê ku werê paqijkirî werê em berê selatê me hene di meheletê me de em dixin kîsê xwe de girêtin em ê deynin zawiya ku meselen cihê wê nayê mixesa. Gelek jiyê me gomê hawiyê li zawiyetê we deynin gelek mehelat refet dikin. Dibê ez bênê nahemlênim. Ev niha şaş e. Em dixwazin ev çi derkeve cem belediyê dabita dabîta derkevin miletê me neewdiye paqijiyê yek ya rastî bêjê. Ino divê ala tûl dar ser serê me be yan em bielimin muxalefatan bixwin û wek te gotî ev tişt em nexwazin muxalefet çêbe deqena nezereke ino ser me nebîne wela em hatine darê zorê weke rejîmê ne em jî vê re wek we gotî em nexwazin. Bi nîqaşê pêwîst e çareser bibe. Bes em dixwazin ji vê hêvî dikin ê ku xiste dikane selka xwe her dikana yî heye kengî seyara tewqîtayê ne kê marûf e piştî deh tê. Em saet heft şeş û nîv dikanê xwe din em dirajin deynin wê zawiyê. Em ê ên ra ê beledî piştî saet 10 tewqîtayê ne divê 10 bê êvarî werê rajê te tiştek namînê. Ez jî bi ware alîkar im û got sibê ez werim mehelê xwe vekim wela zibal hebê jî ez hêvî dikim muxalefat nebin bes inzar hebin. Wexta milet inzar xwest carek do sin nebû a din a dawî divê bikevê muxalefê de. Û em gelkî spasiya we dikin. Herî dawiyê jî dixwast biaxive. Kerem bike mamoste bila bi kurdî be. Belê kerem bike. Belê deng tê baş. Tê gotin navê me Aras e. Tê gotin dibê hingî needalet heye mesela paqijkirinê de. Nav taxa de mesela taxê ku bêhtirên wan êkê ne miletê Kurd bê tê paqijkirin. Yan jî mesela cibayet ji wan nastên. Yan jî li wan nagerin. Ev tê gotin di nav milet de. Ji ber wilo jî hinek milet bê em ê çima cibaya xwe bidin. Wexta xeyrî me na dê em ê çima din û cem wan tê paqijkirin. Ev yek. Ya Taxekê de yanî Kurd bi hevdû re dijîn, Ereb bi hevdû re dijîn, Rast e me ti kesî negotiye em bi hev re najîn. Sîstema pêk. Ti kesî negotiye em bi hev re najîn. Bes me got needalet heye. Hûn dibêjin rexneyeke we ya bi vî awayî heye ku dibê needalet heye di mesela paqijkirinê de. Ya di duwa mesela mesela emala yan jî kesê ku vî karî dikin ew jî tê rexnkirin dibê mesela mûçê wan êkê hindik in kes vî karî nake. Şaredarî nikarî mesela alîkariya vî beşê hemala bike ku hinkê mûçê wa hildê. Ji bo mesela milet bêhtir karibê yan ji daxwaz bê vî karî bikin. Belê gelekî spas hema mayk bide birêz ew jî dixwaze biaxive bila bi kurtî be ji ber ku hêdî hêdî em ji ber bi dawiyê ve diçin. Silav rêz ji hevala re. Mayk nêzî xwe bike zehmet nebe. Silav rêz ji hevala re. Ez endamê dermana digerênim. Ez dibînim ino beredî texsîr nake. Bes carna jî ez exlebê cara ez dibînim ino piştî gi seyare derbas dibe ê goş belkona xwe davêje, ê goş seyarê davêje, ê goş meselen dixê destê zaroka de davêje. Ne شكلك عشوائي يعني انه والله بشكل باقش انه حاويه نه مثلا حاويه نينن حاويه هنا وقال لك حاويه داني بلدی حق حاویه gelek danî nexasima vê selkê şîn danî her nav 10 metra de danî bes xilalê fetrekê de xwediyê mehela de xwediyê dera birin ew çî kirin ji xwe re tiştek ino tiştê xwe firaqê xwe dixistinê de yani ti kêmaniyê belediyê bi rastî nîne va çavê xwe dibînin qamş li timamî digerim ez dermana digerên Ê ku serê davêjê, ê ku zarokê xwe davêjê. Min gelek cara. Daxwazê te ji wan kesan çi ye? Daxwazên te, Daxwaza min ku nîzam xweş e bi rastî. Ji dêla çima ez ê ser belkonê bavêjim, çima ez ê nepaya bim bixima di selka zibalê de. Çima ez ê seyarê, çima ez ê bavêjim ez ê bimeşim. Ez ê paya bim du deqe ne. Yani natewlê. Bîkûn min çavê xwe dîtiye zaroka îlce mûye wê bavêjê. Bixe destê zaroka xwe zaroka xwe te bike çikê de. Yani kêmanî jê nayê. Ser wê çandê fêr bikin perwerde bikin. Yani eretl ne ji rêveberiya belediyê ew ji etil ji emale ye ew niqis ji derkê ye na. Gelek spas spas her bijî. Em dîsa bêne gel we hûn ê çi bibêjin hûn ê bersivên bi çi awayî bidin ewan Pirs û rexneyên ku ji we hatinî pirsîn. Ha ji bo cîbayê yani em ti ferqê naxin navbera taxa em ê ji filan bistîn ya ji filan nestîn bes mişkila kengî hebû dema rejîma rejîm berê hinek taxa bûn girêdayî wê bûn. Ew taxa bi kir rejîma berê girêdayî wê bûn ew taxa ne merûf in zêdetirê xwe مکونێک محددن فوانا بخوا یعنی سیارەی پاقژێ ژی دەرباسی ور نەدبوون جیبای ژوان نەدەهات ستاندن فنومە دەست پێ کریە ئەم ژی نو دەست بە جیبای ژوان دستینن ڤیا ولۆ دەردکەوێ یان گوت سوورەت بنەرە بەلکی ولۆ شتەر دەرکەوێ بەس نا یعنی هەر کەسێ گۆ خزمەت بگەیە گەرەکالی کار بپێرە. ناش بۆ پا مالێ پاقژی راتبێ وان هندکی هەموو. Endamê Rêveberiya Xweser muheded e û belkî got qiyas ki jî piçekî yê paqijiyê jî wan zêdetir e jî. Yanî ev hebû ev tewecuh û malê paqijiyê gerek ratibê wan jî hemû endama zêdetir be. Bes dîsa derfetin muheded hene ku em nikarin dervî wê derkevin ya din jî em weke şaredarî hinekî alîkar dibin. Bes heta hedekî em karin ji ber Sînordar e yani. Ji ber mesrefa mesrefa ku dibin li beşê paqijiyê ji xwe pir zêde ye. Wekî din rexnê ku her kes dibêje rast rast yanî em em dibînin vê bi xwe jî em yek yek jî hewl didin çareser bikin. Ew ku têkiliye û tensîq navbera komîn û navbera yekîtiya esnaf û şaredariyê nebe em ê timî di mişkila de bin. Niha val hinek nuqta dibêjin Em çareseriyê di gotina wan dibînin. Yanî em wilo nefikirîn. Dema ew dibêjin ev çareseriyê temam e, baştir e heta ku ev nerînê ku ew dibêjin ji bo me alîkar dibe. Rast e ji bo me alîkar dibe ku em karê xwe baştir bikin di milê paqijiyê de. Belê. Em biçin gel birêz Sêfo bira ew jî îcar ji me re piçekî behsa zehmetiyên ku hûn pêrgî wan tên çi ne, piçekî jî em li ser wan zehmetî û astengiyên ku li pêşiya kar û xebatên we derdikevin çi ne em ji we jî guhdar bikin tenê du sê deqeyên me mane ji bo em pabendî demê bibin. Yanî bi rastî zehmetiyê ku çêdibin gelekî hatine bi ser ziman. Ewil şî aliyatê me. Aliyatê me yanî aliyat Te dît gelek nagina heratê zêde aliyatê me hinekî kêm ne kêmasî di we de heye û ev aliyatê hene demekî baş jî cem we çêbûwa yanî dişuxulin. Ev aliyatê hene jî hinekî wed'ê we te'ban in, diatil in teqrîben 24 saet dişuxulin bi şekil mustemir. Ev jî zehmetî çêdibe, etal çêdibin. Weke niha hevala gelek gotina ne ber ziman inu etlek û etlekî çêbê rojek ew du roj nayê ev jî mişkileka û imal yanî imal jî weke yanî imal ev ededê imalê hana ji bo qa bajarê Qamişlo hindik e. Yanî bajarê Qamişlo fitrat vê fitrat dawî de gelek ferah bûwa. Û ser de jî ê hatin ku ji berê ku hatine Qamişlo ew jî zêde bûne. Yanî kemiya ku derdikevê ji Qamişlo teqrîben 270 heta 300 ton çop ne hindik e yanî. Evna kemiyekî mezin e. Reqemekî merqûm e. Çiqa aliyatê ku bikişênin ji beled û derkevin û heta ku herê derkevê jî cihê mekeb. Yanî ew jî diçê cihekî dûr heta tê temirandin gor muwasefatê wana jî ew jî temam karekî bi tirêksa qilabat û qilabata diçê wê dê û tirêksa ew jî karekî mezin jêr divê. Fa ev ev na yanî evê ku dimnê karê karê astangiya jî heye. Taban tiştê hate ser ziman jî ino musaeda komîna û gel bi belediyê re bi mewaîda re ev jî musaede bê gelekî alemê şarê hesêbkê mala xwe ku çavê wî li vê şareyê bê. Taban wextê ku tu zanibê wextê kengî tê zanibê ev şab mutehadira wextê ku tu bê şareyê wî paqij bê. Belê. Ev ne tiştekî gelek muhim e. Ez ê tiştekî bêjim yimkin hê em zaro bûn li mehedê bûn carekî muderisekî hebû dît wilo çop davêjin tilaba got ê me ez min Rusya dixwend yanî tixericî bi 63 tixerec 63 tixerec got ez hatim ji Rusya li Helebê meşîm min got birayê me ez ê fisteq Helebî bixwim. Got fisteq Helebî min xwar min dixwar û qaşûla destê dîtirê danî. Ez ê bînim ez ê li kûdê deynim. Got birayê min gotim ka ka bide min ez ê ez ê ez ê ji te re deynim ez cihê wê. Got min dixiste destê birayê xwe de birayê min wilo pêşiya min rijat. Te çi kir? Got ma li me maye. Yani dalat aleyh. Her yekî bê li me maye ez ê vê baş bijim vê baş Got vêca ka niha yanî tsewir 63 xerîcê ji Rûsya. Belê birêz. Ev ev iştegalî got. Gelek. Fa em dixwazin gelê me vê theqafetê rajê û em taban bi hurmet ji gele timama û geleke jî dibêjin wextê dibê wela beledî beledî yanî lazima paqijiyê bê. Û weke niha vala got ku welat perê xwe didim. Ev amilê ku şixulin divê em hirmetekî gelek bidine wana. Ew em divê em em serserê xwe deynin. Ew ew in ku dihêlin ku em em vê yanî em pişekî hewakî baş em bikişênin. Fa ev jî gelek musaade divê ji gel re û divê hirmeta va emala em gelek bikirin wan spasiya we timama dikin. Gelekî spas mamoste bi kurdiyeke pir ciwan jî diaxive wisa kurdiya wî ya gelek ciwan e gelekî spas ji bo we tevan spas dikim ku we tevan wexta xwe ji bo me veqetand û hûn hatin vê derê we cihê xwe girt bi vî awayî em dikêjin dawiya Vê xeleka xwe ya îro heta 15 rojên din careke din temaşevanên birêz vê carê jî bi pirseke nû em ê li gel hevdu bûn. Gelekî spas ku we li me temaşe kir lê çi dibe bila bibe divê em her tim bajarê xwe, welatê xwe paqij, geş û û ciwan bihêlin û pêwîst e em tev bi hevdu re bi yanî bi şeklekî kolektîf kar û û xebatên girîng bi hevdu re bi pêş bixin. Gelekî spas ku we li me temaşe kir her serfiraz û serkeftî bijîn.